Dîrokê me dîrokek kevinarî ye. Dema Xwedê Adem û Hewa wan ji bihîştê derxistiye. Gotin ku jin namûsa mêra ye. Ji bîr kirine şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Êdî namûs namûsa min e. Têkiliyê wê çi ye bi bav û mêrî min e? Xwedê jin û mêr wek hev çêkiriye, ne perçayek ji baskê te jê kiriye. Êdî bes e. Jin sedema jiyanê ye, bingeha hezkirinê û evînê ye. Wetaya dilsoz û dilovanî tenê li cem wê dibînî. Jin ne namûsa mêra ye, namûs azadiya jina ye.